Li Diyarbekirê bo pêşxistina çandiniya pambû û guhdarîkirina pirsgirêkên hilberînerên pambû. Di nava zeviyên pambû de ji aliyê kompaniyeke taybet ve civînên bi navê Roja Zeviyê tê lidarxistin. Di civînê de beşdaran bo rêbazên çandiniya pambû danûstandina pêşniyaran kirin. Pisporan hişyarî dan cotkaran ku avdaniya zêde nayê wateya hilberîna zêdetir û zirarê dide pambû. Pisporê çandiniyê Profesor Cafer Mart amajek kir divê dema ku pambû avê bixwaze avdanî were kirin û dema newisabe dê qalîteya pambû jî bikeve. Bu belgede 2 yıldır dediğiniz gibi ciddi yağışlar oldu. De 2 salên dawîn de baraneke zêde hat û av caxê têr bû û demeke dirêj zevî di nava heriyê de man. Cotkaran jî hewl dan ku zû dest bi avêtina tovê pambû bikin. Piştî avêtina tov jî bêyî ku li gorî pergaleke avdaniyê bikin, baweke bê serûber avdanî kirin. Li gel vê yekê, cotkaran xwestine pambûyê xwe ji nexweşînên çandiniyê biparêzin û dermanên kîmyewî bikar anîne û van dermanan nekariya rê li ber nexweşînan bigrin. Ev hemû sedemên kêmbûna hilberînê û daketina qalîteyê ne. Cotkarên ku beşdarî civînê bûn jî anîn zimên ji ber ku di salên dawîn de hilberîna pambû daketiye, ew êdî nikarin dahateke berketî bi dest bixin. Cotkarê pambû Habza Qaya dibêje, yek ji sedemên girîng ên daketina hilberîna pambû jî ew e ku cara yekem e li Diyarbekirê gezû di nava zeviyên pambû de peyda bûye û vê yekê bandoreke mazin a neynî li pambû kiriye. Îsal rewşa pambû ji ewil de nixweş bi heya dawî. Li serê ewil de şilî çû, me deren kir, ecele kir me got deren ketin. Û pêyûra jî kurm û ewil me derket, ev jî gez oyle mize belkî hûn bibînin. Avî gez oyî sal me kir nekir me mücadela xura jî me tişkî pêra baş nekir. Berê yani du sal berê me dorum ki da 6 kilo me rad kir. Yani îsal salın keval vay top dikin, ewa edin belki dibê du süt sesit. Yani hatî nîvanîf. Pispor û cotkarên pambû balê dikeşin ku eger çandiniya pambû pêşketineke bi dest nexe, dê bibe sedem ku cotkariya pambû li Diyarbekirê kêm bibe. Ev yek jî dê rê veke xebatkarên diruna pambû yên Diyarbekirê bêkar bimînin û ji neçarî jî berê xwe bidin bajarên Rojavayê Tirkiyeyê û karkeriya demsalî bikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.